Di berdewamiya operasyona Mertala Ferat de liwayên Artêşa Azad û Artêşa Tirkiyê ji destpêka vê operasyonê ve gelek herêm li Bakurê Sûriyê bidestxistine. Û taniha jî li gelek deverên Bakurê Rojhilatê Gundewarê Helebê, hêzên Mertala Ferat bi piştevaniya Asîmanî ya Tirkiyê hewl didin kontrola xwe firehtir bikin. Her wiha Artêşa Tirkiyê bilançoya şerê Mertala Ferat ji destpêka operasyonê ve eşkere kir û tê de encamên şerê pênc heyvan di navxaka Bakurê Sûriyê de diyar kir. Li gorî daxuyaniya Artêşa Tirkiyê ji destpêka şerê Mertala Ferat ve bêtirî 1500 çekdarên Daişê hatine kuştin. 205 çekdar birîndar bûne û di vî şerî de Mertala Ferat karî bûn gelek navçeyên giring. Li derdora bajarê Babê û herêmên gundewarê Cerablisê kontrol bikin. Di vê daxuyaniyê de Artêşa Tirkiyê encamên şerê xwe bi yekîneyên parastina geliyê Pegere jî nîşan kir û tê de dazanîn ku bêtirî 195 kes di nav YPG de ji destpêka operasyona Mertala Ferat ve hatine kuştin û 11 kesên din jî radestî Mertala Ferat bûne. Û tiştê balkê ji vê daxuyaniyê ku Artêşa Tirkiyê hejmara kuştiyên xwe eşkere nekiriye. Tê zanîn di dema dawî de rêxistina Daişê gelek êrişên xwe kuj li dijî Mertala Ferat pêkaniye û li gorî çavkaniyên xwecihî jî herêmê. Taniha gelek leşkerên Tirk li gel serbazên pilebilind di vî şerî de hatine kuştin û ziyanên madî mezin di heyyama vê operasyonê de gihane Artêşa Tirkiyê.